Belê bêtir guftûgo li ser vê mijarê mijara çandiniyê û berheman li Rojavayê Kurdistanê û li bajarên Dêrikê û deverên din yên Cizîra Rojavayê Kurdistanê mêvanê min li stûdyoyê Kak Mesûd Elî endazyarê çandiniyê li gel min e. Kak Mesûd tu bi xêr bê. Serçav ehla û sehlen. Belê Kak Mesûd gelo di nirîna te de wek di raportê de jî hat diyarkirin çandinî vegeraya paş nema wek berê çandinî tê kirin sedema wê yekê çi ye? Bîdayet ewel spas ji bo we em îro amade ne li vê dê. Ya di doyê yanî spas ji bo peyamnêrê we jî ev jî yanî mewdû'ên gelekî muhim in bi îtîbar mentiqa hemî zîraet e li ser disekinin. Sedemê gelek hene bes em sedem sedemê herî herî yanî herî mezin di çandina ey zadî de mehsûlekî ew teswîq e. Wek em zanîn sala çû 2014 xelkê pambû çand nekarîn pambûyê xwe yanî bifiroşin ew firotin hikûmetê bes hikûmetê bi zehmetî wergiran heta niha jî yanî berî sê çar hêva nûka perê xwe standin. Yanî tirsa tirsa cotyarê wî pambûyê biçinê û kes ti cihe nîne wî pambûyê bikirê û we'd wan soza bide wan wî pambûyê perê wan ji wan re bînê yan yek jî. Ev yek jî teswîq hema herî muhim e di çandina ey tiştî de. Û bazirgan ew difiroşin bazirgana tiştê jê nakin. Bazirgan tehekum pê dikin. Bazirgan sêr wek dîbêje 110 a bî tînin, 50 a tînin, 60 a tehekum pê dikin. Berî niha hikûmetê dibir ji mehacî Mîlîbiyê ji Hesekê dibir bajarê Şamê ticara dikirî an dibire mînayê Tirtûs Ladiqiyê diçû ji derve. Bes îro DAIŞ ketiye di rê de li mentiqeyê hikûmet jî nikarê. Heta niha jî mûsimê yê 2014 yê li Hesekê ye. Qismek jê hate firotin bi rê hat herêmê û ji herêmê çû Tirkî piştre Tirkî jî pê zanîn û ji Sûrî tê ew jî rawestand yani nehişt ew rê firotin. Ev yek ji sedem e. Sedemê dî cotyar çima naçîne? Cotyar newre biçîne. Yek jê sema giran bû. Sema di berî 25 hezarî hate çilî hate sedî niha hatiye 190 hezarî. Rejîm niha te dabîn nake semadê ji cotyaran re? Na te ew tiştê ku rejîm da tiştek nemaye yani hemî heke semad yani aslan tune li mentiqê heke hebe bi giran e ew jî bazirganî bi zorê tînin. Yani ji Tirkiye heke hene muherib dexlên yan ji Iraq yan ji bajarê Humsê wan de ew jî memelê semadê hebûn hemû hatine qesifkirin xira bû. Ti arîkarî bo cotyar nîne. Û ti cîhe jî yani arîkarî pê nake. Cotyar mobîdat nexweşî lêxin mobîdat li sûkê tune. Ew muheribê herin ji Tirkiyê bînin bi se'rê erzan mobîdatê ne baş lê bikin bi ku nexweşî nakuje. Ew jî hema her pere zêde dibe li ser cotyarê yek jî. Ya di dû tu dibî hemû paneber bûne. Her gundekî tu were lê bigere di sê çar pala tê de tune. Berê niha 100, 150 pala tê de hebûn. Her pala bi roja xwe bi 150 çûya pala 500 î heke hebe tune ye. Ev yek jî. Yê yê di doyê me ehsaîk hebûn be peywendî gelek wan hebûn. Pambû yani di yani ji nahî aborî baş ji bo milet ji bo çikî nahî îctîmaî nahî îctîmaî yani gelek milet tê de dişixulî. Yani miletê me gelek tê dişixulî. Ehsaîk hebû yani sala çûyê ala esas 47 hekt 47 hezar hektar were çandin nehate çandin tiştek. 5200 hate çandin. Berî niha muhafiza Hesekê tenê 300 hezar ton întac berhemê xwe hebû. Î sala çûyî 60 hezar tonê ton hebû. Em di vê nerînê em lê mêzin va her jimara mêzin mêzin bambû serê sedî heştî hatiye xwar. Ketî. Wek raporta wan mêzênin çar çiwal in. Ji mentiqeyê Dêrikê heta Mebdê çar çiwal in. Ez dibêjim nehiyê kuştukalî yanî icramekî yanî. Berê ji endî were heta digiha Zêhiriyê tenê 500 çiwal û banî û heta digiha 1000 çiwalî bambû dihat çandin. Yani ev jî sedem e ji wan sedemên û yani xelk newre biçinê. Belê. Gelo ev li yani pembû tenê wisa lê hatiye yan zadên din jî berhemên din jî wisa ne? Mesela li heyva 11 û deha 11 û 12 de genim tê çandin. Dîsa îro ez heyva sisiya li bajarê Dêrkiyê bûm ez geriyam min dît gelek guhertina zad heta genim çêbûye. Yani mixabin îro munezematê alî min tin ar li mentiqê Dêrkê û her dorê tin serê sedê 46 berhemê Sûrî yên tacê genim ji mentiqê Hesekê ye. Îro bajarek û bajarê Hesekê munezemat werin ar bidine me ev tişkî gelkî gelkî mezin e û qenciban munezemat ew cihatnê siyasî li ser bisekinin. Çi dikin cotyar çi dixwazin dixwazin hema çi zadekê hebê bihayê xwe. Sema jir nexwazê gelekî mobîdan nexwazê hem herî kêm bê dixwazê biçine îstîfadekî jê bike. Ji ber wile tu dimêzînê mentiqe bêhtir kizbera çand. Ew mentiqe tî hemî kesî kizbera jî çand kizbera bêhtir ket sûkê de bihayê xwe jî ket. Yani ew zaniyê min hene li mentiqê Dêrikê gelek gelek cotiya hene kizberê we hemî li malê xwe ne û nehatine firotin. Nehatine firotin jî belê. Belê baş cotyar dema got tiştekî diçine gelo jêr baştir e bifiroşe rejîmê yan bifiroşe bazirganan yan wat niha jî dibêje heta niha kizbera li cem cotyaran jî maye ji ber çi nafiroşin? Cotyar ya herî jêr e muhim ew cîhata ku bibe pera bidî de. Yanî ew bazirganî bê heke bazirganî tehekum bi ser dikin. Dema rejîm berê niha genim birir pambû jî dibir bes niha Zehmet dibîne bibe derbas bike bajarê dî bifiroşe. Ji ber wile heta niha jî pambo yanî xel tirse yanî pambo biçînê û dimînê yanî serê sedê heştî gelek yanî ji ber wile cotyar bes ya ya cotyar herî jêre muhim yek pera bidî de. Belê. Baştirîn berhem vê salê gelo çi bû? Berhem yê genim baş bû berhemê xwe baran baş xweş hat berhemê xwe hebû. Yanî baş bû genim. Bes ino îtiza ez jê tirsim yanî wek îhsaîke mumtehîde derket nisbeka mezin teqrîben serê 15% genim kêm bûa. Bajar wek bajarê Sûrî serê temayê Sûrî kêm bûa. Ji bo çi ew jî hemî guhertina zad e yanî dikine kizbera dikine kemûn. Îsal mesela xelk pambû neçinê bikine şebeş ku erzan bêhtir teklîfe ser tune yê bikine biqoliyat wek fûl mafûl wa. Belê. Li bajarê Dêrikê jî berî çend roja me Nûçek belav kiribû ku xelkê keskatiyê îcdî sewze ew di diçêne û ew bi xwe difiroşê. Ev jî zêd. Ew çend gundin hene nêzîkî av in. Yanî gund weke Endîwerê, wek gundê Zihêrî wa nêzîkî av in. Ew karin çandinê şînatiyê bikin wek xiyar û bacan û ev tiştê hene yê şînatî. Bes gundê dî wan nikarin biçînin. Yek jê bîrê wa tune ne yek jê ew jî teklîfe heye. Ya di doyê Mazot gelkî giran e, nikarin yanî heke bîr hebe jî kehrebe kêm e, mazotê sistema dikin her ma teklîfe zêde dibê. Yanî şînatî jî yanî ew jî bihak jî re dixwe tê xwazin. Bes bi hêvî me yanî rojê werin ino bêhtir alîkarî hebin yanî ev xelkê va munezematê ku li va kampa an va cika yanî alîkarî bila cara dikin. Wa wa pera qismek ba yanî her li Sûrî meşarîa çêkin, meşarînê piçûçik li gund û bajar Wek çi yanî pêwîstiya cotyaran niha bi çi heye li Rojavayê Kurdistanê? Pêwîstiya wî yanî cihek hebe ewel şî karibe vî berhemê wayê heke genim bê heke pambû bê heke şînatî bê si'rekî baş jê re hebe yan em sozkî bidine wan yanî yanî biçinê û hinek bikirin. Ne biçinê û nezanin bê pişî çar heyva pênc heyva nizanin bê ew ew berhemî herê ku di yek jî. Ya di doyê cîhanên hebin Ena bijde bila semat kamil belaş bibe bila serê 20% yan 45 munazamat hene yanî heke komîtê me siyasî û munazamatê me xwe bikin faw heye munazamatê kar dane yê gelek munazamat hene karin musaedatê yanî zîraetê bidin. Hingel wê dê çend munazamek hebûn li bajar me peywendî gel wa kirin ala esas va rojê werin sematê bidin bes heta niha tu kar nekiriye bes. We tu peywendî bi aliyên siyasî nekirine li Rojavayê Kurdistanê? Mîma ka xwe komîteke me çendî ya kuşt û kalî nîne yanî em peywendî gelek bes hema yanî em civatekî divêm yekî karibin bar em bijne wa hal meselet hebe yanî karibin yanî hûn munezemata bi dexilênin yê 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 karê zîraetê bikin bi dexil mintîqe muhafize muhafize wek Dêrikê û Qamişlo efû Hesekê hemî zîraet e heke we karî hûn meşarî'nê biçûcik li wir çêkin yanî hûn karin serê sedê va penabera kêm bikin bikine yanî serê sedê bîstekî kêm bikin ew ê li wir birawestin yê bi karê xwe bikin şixul bikin. Yanî çêtir e ku ji dervê bajarê wek li Tirkiye ew li Urdun ew li Libnan ew li wek li vê dê li herêm yanî pera sar kin ser kona û ser av û ser kehreb û xedemat nêdî. Yanî ez dibêjim baştir bi yek di mala xwe de bê û karekî bike çêtir e ji derve bê û. Belê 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 kak Mesûd Elî endazyarê çandiniyê gelek spas tu bi me re amade bûyî. Spas ji bo êro spas.